Rêveber û endamên partiyên siyasî ji hemû hilbijartinan zêdetir ji bo hilbijartinên 2023 dixebitin. Partiyên siyasî bi hemû qadroyên xwe ve di nava civakê de digerin û xebatên xwe bi rêve dibin. Jinên Kurd em ku di nav partiyên opozisyonê de siyasetê dikin dibêjin. Ew dibînin ku di serî de pirsgirêka Kurd û pirsgirêkên aborî kûr bûne û ji bo çareserkirina van pirsgirêkan ji welatiyan daxwaza piştgiriyê dikin. Ali Babacan jî dibêje divê adalet ve hukuk ve özgürlük. Em duî dem digerin yani ew jî insana jî pîrekê me jî hergav dibe ki bira cahilê me nemrin. Bira gencê me tişkî bu an neyê em özgürlük dixwazin yani artık bes dibêjin yani em jî nava insana da artık bes em nava gedê xwe da em rehet rûnekin nava gedê xwe da em rehet nan kî ji wan re bibin. Jinên Kurd em ku di nava partiyên opozisyonê de siyasetê dikin dibêjin. Ew ji hemû caran zêdetir kar dikin, da ku bibin desthilatdar û pirsgirêkên sereke yên civakê çareser bikin. CHP'den toplumun beklentisi çok büyük çünkü Hêviya welatiyan heye ku partiya me CHP pirsgirêka Kurd û pirsgirêkên aboriyê çareser bike. Em dibêjin em ê pirsgirêka Kurd di parlamentoyê de bi rê û rêbazên aşîtiyanê û demokratîk çareser bikin. Her dîsa ji ber qeyranê rewşa aboriya welatiyan jî gelek xirab e. Hêviya welatiyan ji vê desthilatdariyê nemaye ku ew pirsgirêkan çareser bikin. Jinên Kurd ên siyasetmedar dibêjin dema ku ew di nav civakê de digerin, hêvî û daxwazên civakê dikin rapor û ji navendên giştî yên partiyên xwe re rê dikin. Li gorî gotinên jinên Kurd ên siyasetmedar, rayadarên partiyên wan jî li gorî raporên ku ji Bakur diçin, gavê nû diavêjin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.